Seranserî cîhanê axa 84 welatan hatiye mînrêjkirin. Herêma Kurdistanê jî zêdetirî 3000 zeviyên mînrêjkirî hene ku nêzîkî 7 milyon mîn lê hatine çandin. Piştî serhildana sala 1991 û ta niha nêzîkî 15,000 kesa li Herêma Kurdistanê bûyne qurbaniyên mîn û paşmayên şeran. Dema hikûmetê bo proseyên pakî demeka li astê pêdivî ne. Bi hana wê çendê ku rêkxiraw dema dezge dikin. Gelek cara dibîne dema rêkxirawa jî ya kêm bî. Bi hana wê çendê ku bîne tabi hikûmetê rêkxiraw demê dike mes ne wî hedê pêdivî. Astengê dî gelek cara hebîna stafekê kêm bo vî karê hene û hecmekê wisa mezin ev jî giş astengan e ku me neşe bi destê karê xwe li parêzgeha Dûkê encam bidin. Ber her hal me texsîrî nekire. Heman dem jî da pitirî 20 salan e mînlaberan rolekê berçav paqijkirina axa Kurdistanê da ji mînan hebûye. Mînlaber karekê bi zehmet û pirrî metirsî encam det. Ta niha bi tenê li Dihokê 12 mînlabera giyanê xwe ji dest daye, ji bilî jimareka birîndar û pekeftiya. Ev e 22 sal e şûlê min ev e, karê min ev e. Du birayên min di vê rêkê de şehîd bûn, her du mînlaber bûn. Yek ji wan şerê Daiş de li ber pêşiya rêzên pêşmergeyê bû, mîn û teqemenî û ebwa rat kirin. Gel çend hevalekî dixwe şehîd bû 2014. Bi rastî hikmetê bi diristî dewrê xwe nedîtiye di vî barî de. Ne çavdana xêzanê şehîda û ne li piştevanîkirina dezgayê mîn. Mîn û paşmayên şeran ne bi tenê metirsî ne bo ser jiyana hevwelatiyan, belku metirsî ne bo ser jiyana mînlabera bi xwe jî. Taybet demê kar yê berfireh bît û lez tê de bihête kirin. Ji ber ku xeletiya yekê di karî de dibîte xeletiya dûmahiyê û xeletî jî yeksan e bi mirin. Xeletî di kar û barê mîna de xeletiyeke û du mahiyê ye. Xeletî yeksan e bi mirinê, yeksan e bi birîndarkirinê. Standartê me nîvdatiya min dîv kar dikin bes gelek cara bi hikmê çendî ku kar kareke mezin e. Gelek cara xutûra karî gelek cara me dikit ku em yanî karê xwe bilez bikin. Bilezkirina karî gelek cara bi te çendî ku rûdan peyda bin. Mewrika sinorê parêzgeha Duhokê ta noke 98 heta noke 12 karmendê me û gelek xirabê me cî pêk ve. Ku ne heşwanên me ne sê yê rêxirabê me cî ne 12 karmenda giyanê xwe ji dest diye di rekanê de. Şer bi dumahî tên li paşmayên şeran û kartêkirinên wan yên xirab her dimînin. Ji ber vê çendê jî mînlaber di şerekê berdewam de ne û berdewamiya karî berdewamiya.